Kundbûna dil ku li cem zarokan heye. Tiştekî wîrasî ye doktor? Yanî ji bav û da ji bav û dayikê? Wîraset na na wîraset tê de heye bes ne gelek bes niha malin hene yanî wîraset li vir bi rastî çima gelekî dora xwe dilîzê ji bo ku ehl ji nav hevdû tên yanî niha yek malek heye li Qamişlo bi xwedê hema ê nefsa vê qulê êzdî dibînê cem zaroka û zilama hene yanî. Wîraset cem wa gelekî qewî ne. Wîraset tê de dilîzê bes li vê mentiqa me dora xwe bêhtir dilîzê ji bo ku di nav hevdû de zewac çêbûwa. Ha wê cî cî natilo gihana hevdû cihê xwe de mane. Beyna me ji derve kêm wîraset dora xwe dilîzê. Û di sibxiyatên hene ku ku xira dibin yan mutelazîmatên hene ew fethat ware tên. Wek min got yanî fethat heseb cihê wê û çi heye pêre û çi ne pêre ev qa behs yanî Tiştekî gelekî mezin e dibe her yek zarokek li halê xwe meyzênê. Baş e evê ku zarokên ku dilê wan kun e teamula dayik û bavên wan divê li gel wan çawa be? Ê bi xwedê ser wê dimênê. Mesela niha hinek hene divê tim yanî her yek muraqeba wa bike nêzîk we emelî bike û hinek hene yanî her çend salek yek li wan meyzênê. Bes ê gogo mesela iltiha yanî kunê ku dilê zarok ne de hene Ev dêli ku ev zarok tim bikeve misteşfê de, iltîhab pê re çêbin, çîk çêbin ji xêrî wilo alîkî dil piçûkê, alîkî dî biteabênê, alî her du aliya biteabênê heseb ew fetha mişkila yek nikare bê di deqa de behsa vî Meselek dirêj e. Vî mewdû a meseleke gelekî dirêj e Baş e. Baş e. Kurt kurt ez bikim ji ber ji bo xelkê girîng e. Çend salî dikare were emeliyatkirin ev zarok? Ev zarok di vê fetheyê de bi xwedê emrê got baş neqeba çara yanî bikeve wexta berî bikeve medreseyê de ya her baş e. Ka di axirin Xetera wê tune doktor? Xetera wê tune, metirsiya wê tune? Xwedê di emrê biçûçik di emrê biçûçik de çêtir in bi rastî ku çiqa di axirê ji bo ku ev însan musteqbelen recefanat ware çênebê weke dibê Dil la nazm niyat bi erebî dibêjin ewa dilê wa xira nebê mezin nebê biçûçik yanî diçine wilo dora xwe gelek dîzîn. Niha fethatin hene em nikarin nema karin bigirin gayê hetekî nema çê dibe yek bigire. Ew fethe bi zeman re mezin dibe ew ew kuna. Xwedê a fetha wê ce êgo hene êgo wilo biçûçik dimênin hene êgo mezin. Êgo cihê xwe de destpêka wê de mezin heseb weke dibê cihê wê dimêne. Mesela em bêjin fethatê ku mesela adalî bin ew piçûçik dibin. Ê xîşayê jî karê piçûçik bin fethatin hene ti carî piçûçik nabin ew dibê emelî bin. Ew ştexalî ser çiqas zû bê çêtir e ji zarok re. Gelek spas mala te ava destê te sawe Doktor Adil Hisên pisporê neştergeriya dil ji Qamişlo. Gelek spas doktor. Ez jî spasiya we dikim şeva min xweş. Xweştir.